Ka em bavêjin ber aqilan. Hebû tu nebû. Rehmet li gora dê û bavê min û we bû. Li gundekî sê bira hebûn. Ji malê dinê tenê du kerên wan hebûn. Bi van keran ji çiyê êzing dibirin bajêr, difirotin û jiyana xwe pêdom dikirin. Rojek ji rojan ev her du kerên wan hatin dizîn. Çol û çiya gişt geriyan, nedîtin. Berê xwe dan malên gundiyan, dîsa nedîtin. Her sê bira li ser kevirekî rûniştin û ji hev re gotin: Ka em bavêjin ber aqilan. Yê mezin got: Heger ez bim, ê ku kerên me biriye, yekî kinik e. Yê ortê got: Ger kinik e, ji xir bebelik e. Yê biçûk got: Ger kinik e û ji xir bebelik e, sed ji sedî ew elîk e. Rabûn berê xwe dan gundê xir bebelik. Çûn ser mala elîk. Jê re gotin: Zû, kanî kerên me. Elîk got: Kerên we ne li cem min in. Wan got: Me avêt ber aqilan, ker li cem te derket. Elîk got: Ger hûn bi aqilê xwe bawerin, çi dibin li hêfa min de ye? Yê mezin got: Ger ez bim, tiştê dibin li hêfa te de ye tiştekî girover e. Yê ortê got: Ger girover e, ez bibêm orte sor e. Yê biçûk jî got: Ger girover e, orte sor e û sed ji sedî hunar e. Elîk zer û şîn bû, destê wî di ber de ket û got: Kerê we vane di axurê de ne.